ji dema ku Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye ragihandî ku encamdana operasyona Rojhilatê Çemêferatê di çend rojên bê divê dest pê bike. Helwest û şirovên cuda ji gotina serokê Tirkiye re hatine holê. Mustafa Cum'an demê Polîtbûrêya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye derbarê gefa Tirkiyeya dawî ji erkê re ragihand ku Tirkiye vê carê gelek ciddiyê li ser êrîşkirinê û bitenê Amerîka karê rêgiriyê li encamdana operasyona leşkerî ya Tirkiye bike. Wezareta Berevaniya Amerîka ragihandibû ku êrîşkirin li ser Rojhilatê Çemêferatê û bi taybetî navçeyên ku hêzên Amerîkî lê hene qebûl nakin û ev operasyona Tirkiyeya tek elî wê Amerîka dilgiran bike. Rusya li gel Tirkiye li ser hêlê û Rusya agadarê operasyona Tirkiyeya bo ser Rojhilatê Çemêferatê û di lêdwaneke taybet de ji bo arkê Fêsal Nehsûan demê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ragihand ku Tirkiye mîna Efrînê wê derbasî Kobanê û girê spî bibe û rast Amerîka bersiva Tirkiye de ye lê Amerîka helwesta xwe bi zelalî nedaye xuyakirin. Ji aliyê xwe ve jî Şelal Gedoan demê Hevpeymaniya Niştimaniya ya Opozisyona Sûriyê dibêje bersiva Amerîka ji êrîşa Tirkiye re nebihêze û pêwîst e Amerîka bi ciddî kar li ser rêgirîkirinê li êrîşa Tirkiye bike û pêwîst e Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi bênûnerê Kurdan yê siyasî û leşkerî